Li bendava Tişrînê, li bendava berxwedaniyê roja nobedaran bi dîlan û coş derbas dibe. Roja wan bi berxwedaniyê derbas dibe. Li vê derê peyama wan ew e ku wê heya dawiyê bendava Tişrînê ya ku bi xwînê zarokên Rojava ji çeteyên herî hov ji çeteyên DAIŞ'ê hatibû rizgarkirin ew ê biparêzin. Li vê derê gelek çîrokên balkêş hene. Yek ji wan jî ku du hevjîn ev cara duyem e bi hev re tên bendava Tişrînê. Em ê niha biçin gel wan ew nav dîlanê de ne da ku em ji we re çîroka wan bibêjin. Em hatine vê derê ji bo parastina seda xwe û ava xwe em nehêlin kes li ser ava me û seda me de were. Bijî hevjîna min. Heta nuqta xwîna tarî jî em ê seda xwe re bin. Cara du jî em hatina. Em ê du ca û sê ca çar ca jî werin. Em hatina ava xwe parêzin. Ev av ne ya kesî ye, av miletê Sûrî tev de ye. Ev av av xwedê herê miletê Sûrî tev de çi. Kurd, Ereb, Siryan tev de wê herin. Em hatine biparêzin û em ê dem heta dilope xwîna me heye em ê ser vê sedê bin. Ser vê sa heye duê ez bidî şehîd bikevim jî. Ez nasekinim heta ez bidî şehîd bikevim jî. Cihê bavê teyar wana. Ez nasekinim. Cihê bavê teyar in. Rehma Xwedê lê civaa şehîda be. Em kem hazir in. Em ji wê jî doh bixwîne em navegirin. Kes nahêlin ji me her qet bê. Yan mût sewa yan îş sewa. Hestekî çawa tu hevjînê xwe her du bi hev re ne li vê derber xwe didin? Em her du hatin û em zarê xwe jî bînin.